xwe bêrî dikin. Roja qiyametê însan ji xwe ji hevalê xwe bêrî dike, ji bavê xwe bêrî dibe, ji zarokê xwe bêrî dibe, ji dost û hevalê xwe bêrî dibe. El-axillau ba'duhum li ba'din adu illa el-muttaqîn. Edat îstîsna îlla însanê muttaqî, însanê xwedan îman û behwerî ew biratiya we heta roja qiyametê dewam dike. Mumkin e însanekî ji ehlê cehenemê ye, ew însanê ehlê cennetê birayê wî dirîya îslamê wî xilas bike. Pêxember dê çê sallallahu aleyhi we sellem derheqê vê biratiya ha û bala xwe bidiyê. Rawî hedîs, hedîsa Nu'man ibn Beşîr cem Îmamê Muslim Ehmed mesneda wî de. Ku pêxember gotiye meselul mu'minîne fî tewaddihim we terahumihim. Mîna musulmana di yekîtiya wa û dilovaniya wa de meselul cesedil wahid weke laşekî sax. Musulmantî pevra weke însanekî laşekî sax. Kemeselil cesedil wahid îze işteka minhu udwun. Derek ji laşê te bêşê, serê te, dirarê te, qirika te, qelbê te, nigê te, destê te, laş timam nexweşiyê û nesaxiyê dibîne. Çunku laşek e. Îze işteka minhu udwun tedaa lehu sairul cesedî bissehri welhumma. Timamê laş. Timamê laş êş û elemî dibîne. Ha eynen însanê musliman gerek êş û elema musliman bikişîne. Lakin îro zemanê madiyetê û meslehetê û bercewendiyê nefsî. Îbn Hecer kitêba Fethul Barî dibêje erê wellah ev teşbîha pêxember muslimantî ji muslimantî re weke laşekî teşbîheke rast e. Û tê xuyakirin çiqas maf û hiqûqê însan însan hene. Ustad Bedîuzzeman di Rîsaleyê Nûr de Rîsala Îxlas de dibêje, Însaneke serê wî hesedê ji devê wî nake, dest ji nig ne aciz e, qelb ji nefsê ne aciz e, guh ji poz ne aciz e. Hesed kes heseda kesî nake, timam di xizmeta vî laşê ha de ne. Musulmantî jî gerek werê bê gelê musulmana. Îmamê Buxarî rîwayet kê dibêje ji hedîsa Enes dibêje pêxember gotiye la yu'mînu ehedukum. Mena la yu'mîn yanî îmana wa.